can canê cana şêrîn te do pisyarê ji min kirî Hey can canê cana şêrîn te do pisyarê ji min kirî Care vendi car koçerî Nizanim kî em jê kirin Care vendi car koçerî Nizanim kî em jê kirin. Spêdê ta roj diçû ava ta ku heft nîvekî şeva. Spêdê ta roj diçû ava ta ku heft nîvekî şeva. Her ez bûm şegerê şeva Ez bûm perça ji wan çava Her ez bûm şegerê çeva Ez bûm perçak ji wan çava Levendim ez, levendim ez Levendekî bêlez û bez Levendim ez, levendim ez Levendekî bêlez û bez. Wey deng û hestê te sax bi Nisrîna delal her Gelek hebî. spas ji bo ekîba muzîkê jî ez spas dikim. Kam Dest berê xwe hestê we bidin sax ber. bin. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar im hûn baş bin û rehet bin. Ji xwe wek hûn dizanin ne hewcî em pesnê wê jî bidin, ne hewcî jî mêvanekî qedirbilind, hunermendekî jina azad, stûna çanda şoreşa Rojava, Hunermenda şoreşê ji xwe îro mêvana me Nisrîn Botan e em bi xêrhatina wê dikin dîsa careke din û bi xêr û silamet hatin Nisrîn. Gelek spas xêra Xwedê li te be. Gelek spas em baş in. Hûn baş bin tenduristiya we baş be. Gelek spas. Em naxwazin têkevin rojeva Nisrîn Botan ji kengî dest bi karê hunerê kirî û heta gihîştî astê vê astê yanî wek gel jî Nisrîn Botan nas dike. Berê her tiştî ji xwe meha Adarê li cejna we pîroz be û li hemû gelê kurdewar û pêkhatiyên ê ku di hundirê navenda Rojava de jiyan dikin li wa jî pîroz dikin. Tê behsa Newrozê em bikin. Newroza xwe we çawa derbas kir? Gelek spas ez jî ji xwe meha Adarê li hemî gelê Kurd û li hemî pêkhatiyê Rojavayê Kurdistanê pîroz dikim û meha Remezanê jî pîroz dikim li hemî gelê Rojavayê Kurdistanê ji xwe mehekî pîroz de ne. Te spas dikim. Newroz bi rastî ji bo me gelê Kurd rojekî wek em yanî her kes dizane rojekî serî hildanê ye, rojekî berxwedanê ye. Ji bo me Newroz li gorî zehmetiyên îsal derbas bûn û ew erdheja çêbû. Rastî jî ji bo Gelek bûyer derketin, bûyerên bi êş. Gelek bûyerên bi êş îsal derketin jî berî em bêjin em Newrozê pîroz bikin jî. Lê ruxmî wê jî Newroza xwe me pîroz kir. Newroz ji bo me ne em bêjin ne şahîk e, ne rojekî kêf e. Rojekî em bêjin wek rojekî serîhildanê tê naskirin. Em bi wê tê naskirin. Dîsa jî me cejna xwe pîroz kir û ji xwe ez bêjim li hemî li hemî hemî deran li hemî Rojavayê Kurdistanê Newrozekî pir serkeftî bû. Hemî kes em bêjin her kes jî xweş û razî bû. Em dîsa jî meha Adarê meha pîroz li hemî kesan pîroz dikin. Her bijî. Nisrîn ez bawer im tu li Qamişlo derket ne? Yani te Newroza Belê, belê ez wek hunermend li Qamişlo derketim. Belê, wek dawe dawe ji te re hatin dervî welat ya na? Hatin rast e. Dawe ji Rûsya hat ji min re. Belê. Ji bo Newroz û heştê Adarê. Belê. Rastî ji bo meselê rê wan hinekî zehmetî hebûn. Astengî hebûn. Astengî hebûn. Belê. Û ji xwe heştê Adarê û Newrozê jî ji min re dawename hatin ji bo Şengal û Mexmûrê. Ew jî ji ber sedemê rê rastî jî ew jî nebû. Me gelek dixwest em herin nav xelkê xwe Şengal, miletê xwe yê Mexmûrê me pir dixwest rastî. Ji ber ev çar sal dixwazin ez herim. Dixwazin Nisrîn Botan here Nisrîn Botan biçe wê dekê. Înşallah di rojên pêş de em ê biçin. Înşallah. Em ê herin wê dekê. Ê temam Nisrîn ji xwe em. Ji ber wê jî ez li Qamişlo derketim. Belê her bijî. Yanî milet jî kêfxweş bû me jî dît bi rastî. Helbet em jî kêfxweş bûn bi miletê xwe. Bi rastî em serbilind in yanî wek taybet ne got Nisrîn Botan yanî ne ez ne behsa Nisrîn Botan wek jinekê azad te dî me me pesnê te bi jina azad da yanî wek dengê hunermenda şoreşê bi rastî cihê cihê rêz û hurmetê em kêfxweş in. Ji xwe bername hunerî ye û gel jî bêtirî xwe doza strana dikin. Ji xwe mijarê nîqaşê hîn berdewam e. Û dîsa ez dibêjim me te neda naskirin bi gel. Em naxwazin Nesrîn xwe bidin naskirin kîja salê dest pê kirî endamê Koma Botanê û nizanim çawa. Gelek ciwan jî hene Danîş gelek ciwan hene belkî me nas nakin. Temam tu karî tu serbest î yanî mesela tu bi wê derê jî. Bidin naskirin ji ciwana re ne ne şaş e. Temam tu bi wê derê jî dikarî. Belê Mihemed belê. Gulîzar, Gulîzar Ez î rûniştîme li bin dara gulê li serê kanî. Min dî gulîzara min aftanî û pişta xwe da min û kire meşek bi giranî. Min bang kirî gulîzar, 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 gulîzar. Gulîzar, Gulîzar, tu buhara emrê min î Gulîzarê. Were were Gulîzarê, sîfet wek heyva buharê. Were were Gulîzarê, sîfet wek heyva buharê. Rojê kulî Kahên narê were ji min re tu xweş yarê were ji min re tu xweş yarê were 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 gulî zarê her bijî. Dilê zaram tu xweş xatûn Aşiq bûm wek Leyla û Mecnûn Gulê zaram tu xweş xatûn Aşiq bûm wek Leyla û Mecnûn Here were li cem mirov Ji sibê heta êvarê Ji sibê heta êvarê Were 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 gulî zarê. Gulî zaram tu delalî, tu delalî xweş hevalî Were bine li vî halî Hêsir ji çavêm tên xwarê Hêsir ji çavêm tên xwarê Were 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 gulî zarê Were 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 gulî zarê. Way te her hebe Nisrîn yaqî. Gelek spas bo ekîba Bawer muzîkê jî. bik te bername geş kirî xemla hunerê bi rastî Gelek dengê xwe. spas Ev dengê Daniş. xwe ji ku dianî Nisrîn? Bi Xwedê dengê min Daniş gelek ji min re dibêjin tu xelkê Dêrikê yî. Belê. Yanî dengê min wisa çiyayî tê. Rast. Wisa dibêjin. Xweş. Yanî Hestê te xweş e Nisrîn? Yanî rastî jî Daniş ez dengê xwe gelek cara dengê xwe hez nakim jî bes. Ez çend sal ez û te em hevalê hev in. Bera gel na. Nayê nayê. Dora Nayê hejmartin. 25 sal heye koma botan. Rast e 25 sal em Tamam Nisrîn. Ji ber ku ji bo ku gel ji bo ku te anî ser ziman ji bo ciwan jî te nas bikin yanî wek naskirinekê biçûçik ez bawer im te bêtirî xwe moral ji kê girt te xeta hunerê berdewam kir heta tu gihîştî vê astê. Bi destpêka min dest bi karê hunerê kir. Belê. Ew bi xwe wextê min dest pê kir ez ji xwe ez emrê min teqrîben bûyî 40 sal. Ez Emrê zêde înşallah. Gelek spas. Ez karim bêjim ez mewalîdê heştê me. Belê. Ez teqrîben dor 14 15 salî bûm. Wê çaxê kom dihatin li cem me li ew taxa ku em lê li wê dekê jê dibêjin Aliyê Hilko. Aliyê Hilko. Di malê de. Li wê dekê provên ji ber ji ber ji ber rejîmê nikarîbûn li nav bajara çêkin tenê xwe li aliyê gunda digirtin rejîm nagihî ji wir. Dervî bajar. Li wê dekê provatê xwe çêdikirin ez jî biçûçik bûm. Bes bala min dikişand ha rast destpêkê kom bala min dikişandin ez hevalê min ê ê bi min re bûn dibistanê diçûn komê ez jî yanî bala min jî yanî min jî dixwest ez herim. Te herim belê. Yanî wê çaxê yanî kom ne tenê yanî em karin bêjin 35 40 şehîdên koma Botan hene. Wê çaxê kom kesên jê diçûn komê dibûn siyasetmedar, dibûn şoreşger. Yanî hemî ji koma derdiketin. Wê çaxê xwişka min jî tê de bû, xwişka min şehîd. Şehîd Zelal. Şehîd Zelal ew jî endama koma Botan bû. Ji xwe ew tevlî rêxistinê bû. Wê ji xwe wê yanî wê ez ew moral da min. Ew hêz da min ku ez tevlî koma bibim, koma Botan. Ji xwe min hêz jê girt bi rastî. Yanî ana gelek cara ji min re dibêjin Nisrîn tu bi kî bandor bûyî, tu kî hêz dayî te, tu tu ji medresa kîjan hunermendî tevlî hunerê bûyî. Yanî min guhdar dikir, min li gelek hunermendan jî guhdar dikir. Him Em bêjin hunermendê Kurd jî min guhdar dikir û hunermendên Ereba jî. Min pir li Ebdulhelîm Hafiz pir guhdar dikir. Timî radyokî min hebû wisa min karê xwe malê dikir. Ebdulhelîm jî stranê xweş Ebdulhelîm Hafiz û Ferîd Elatraş belê. Erî Hanî Şakir min jê hez dikir û koma berxwedan jî bi rastî min pir ji wan hez dikir. Her kasêtê wan derdiketin mi kasêtê wan tanîn malê. Belê. Stranên Diyar, Xelîl Xemgîn, Şemdîn Belê. yanî Tu hevalê me yê bandor bû Koma bi Koma Berxwedan Berxwedan jî. yanî Belê. hemiya min wan guhdar Belê. dikir. Lê a bandorkirinê ez ne ez bêjim ne Xwişka nebû a xwe bandor bû. Şehîd Zelal bû Ez bi tirê xwe. xwişka xwe Şehîd Zelal bandor bûm û ez tevlî kar û xebatên hunerî bûm. Û ji xwe hêdî hêdî min dest bi Te karên berdewam kir heta karê tu hunerî gihîştî kir. Min destpêkê govend dikir piştre ez çûm beşên Çend muzîkê. sala te Yanî bi rastî jî î alîkar bû bi min re yanî Koma Botan ez ji bîr nakim. Belê. Yek jê heval Kazim bû. Yanî Kazim pir bi min re alîkar Silav û bû. rêzê me jê re belê. Silavê me helbet jê re hene. Yanî ew ê piştgirtiya min kir li komê û min te yanî min hêz da min û teşcî kir ge ez vî karî berdewam bikim ew bû. Yanî wî pir ji xwişka min Şehîd Zelal hez dikir û dixwest yanî ez şopa wê bigirim. Û bi rastî jî yanî an ez ez xwe dihesibîm wek şagirtekî hevalê Kazim, bavê Ferîd. Silav û rêzê me jê re. Silavê me ji bo wî hene ji xwe ana ew jî li Hewlêrê rûdinê. Em gelek silava jêr dişînin ji Qamişlo heya Hewlêrê. Ê temam Nisrîn dîsa nîqaş berdewam e. Belê. Nizanim çawa me milet çawa dibên Nisrîn? Wa her kes okê dike ya. Çi ekîpa Gelek spas. Ekîba muzîkê amede be. Guhdar in stranek de. Em jî amede ne em jî. Belê Mihemed belê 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 belê. Evrû kiha te bîra min Ez nizanim boçî dilo Xweşî û nexweşiyê dikevim Ax dilê min o dilo Dilkê min o ax dil bi kulo Seyranî lêxin. Seyranî seyranî me delîlem loy loy delîlem loy Seyranî seyranî me emrê min canê te Ez lawkê vî gundê me delîlem loy loy delîlem loy Ez lawkê vî gundê me Emrê min canê te Seyranî seyranî me delîlem loy loy delîlem loy Seyranî seyranî me emrê min canê te. Seyranal pişi mizgeftê delîlem loy loy delîlem loy Seyrana. Pêş mizgeftê emrê min canê te. Emir emrê dewletê delîlem loy loy delîlem loy. Emir emrê dewletê emrê min canê te. Bazinê li ser saetê delîlem loy loy delîlem loy. Bazinê li ser saetê emrê min canê te. Seyranê seyranê me delîlem loy loy delîlem loy. Seyranê seyranê me emrê min canê te. Re bi deng û hestê te sax bû Nisrîn. Gelek spas. Ev jî strana strana Tehsîn Taha bû. Ez pir jê hez dikim rastî. Wekî dî jî ez bawer im te stranî wî na ezber kirin te gotin im gelek şahiya. Ez stranê wî hez dikim. Ez stranê Tehsîn Taha pir hez dikim. Ayaz Yûsif. Bêtirî xwe di milê başûr di çanda. Mihemed Şêxo na wela yanî hemî hunermenda hez dikim. Belê. Û ez dixwazim stranê wan bêjim jî. Na bi rastî jî Nisrîn stranekê gelekî xweş û berê me gotî hestê te xweş e û tu zani strana jî hilbijêre di wextê wê û mekanê wê nê munasib dizanin bê. Spas dikin wela ev tiştê ji me tê ev e. Belê. Em vegerin mijara nîqaşa çandê. Ji xwe Nisrîn Botan me got jinekî azad yanî xebatê çandê di hundirê şoreşa pîroz de. Yanî di vê derheqê de te behsa şehîd Zelal kir û ji xwe di wê navberê de heta vê navberê de yanî wek kesayeta jin xebatê çandê çawa dimeşi? Pêşketin heye, tune ye, di cihê xwe de maye. Em nirxandinekê bikin. Yanî bera gel jî di mijarê çandê dizanibe yanî. Heger kêmanî hebe di ku de ye, em çawa tevbigerin wek jina azad, jinên tevgerê yan jî jinên xweser. Te dît di civakê di berê em bêjin gelek astengî hebûn ji aliyê malbatê, ji aliyê bav, bira. Yanî ew tiştana bandora xwe li ser gel distend û her kes nikarîbû wek kesayetên jin bişînin koma yan jî xebatê çandê bikin. Ê di wê navberê do heta îro meselen xebatê çanda jinê çawa dimeşî? Yanî bi rastî ji te anî ser ziman meseleyê civakê di di beriya şoreşê de ji xwe yanî qedexe bû jinê re kêm kêm jin derdiketin. Belê. Kar û xebatên hunerî, bi taybet ê hunerî pir eyb didîtin. Jinek bistrê, jinek li amûrekî xi. Ji qismê mêr re yanî mesmûh bû. Belê. Yanî yanî jê re her tişt vekirî bû. Lê em bêjin di aliyê jinê de yanî pir yanî dexta civakê li ser jin hebû. Yanî piştî şoreşa Rojava em dikarin bêjin yanî li gorî deh salên şoreşê Yanî êm ez baş dibînim. Kar û xebatên hunerî yên jin bi taybet ez pir baş dibînim. Ji ber ew ji ber wê dexta ku bi salan li ser me hatî kirin û ana yanî emrê me pir biçûk e, emrê me deh sal e. Yanî kar em bêjin emrê jinê deh sal e. Yanî yanî zarokekî deh salî nû Yanî hîn hîn yanî em bêjin bavî wî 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 dimeşîn hîn mesrûfa wî didî yanî wisa tê gotin. Yanî em hêdî hêdî ana em em çiqas bûr didirin ewqas baştir dibe. Yanî em bêjin ji ji 2012 heta 2015 jî yanî kar û xebatên jinê lawaz bû. Pir kêm bû. Tenê jina cihê xwe di koma digirt. Lê piştî 2015 tevgera jin yanî serbixwe çêbû. Yanî ev jî karekî pîroz e, karekî serkeftî ye. Di hundirê şoreşê de yanî jin xwe birêxistin bikin, xwe bi tevger bikin. Hem jî berhemên cuda jî derketin di milê xwe ser de. Te dît? Helbet, helbet, helbet derdikevin. Yanî em bêjin ne tenê di aliyê çandê, di hemî aliyan de jî jinê Di hemî sazî û dezgeha de jî kare em bêjin tevgera xwe, hereka xwe li hal çêkir. Û di nav de jî tevgera jin yan em beşê bêjin çand û hunerê de wan jî tevgera xwe li hal çêkir. Em mînak bêjin Hîlala Zêrîn. Yanî ana her kes nas jî dike Hîlala Zêrîn. Li vê dekê merkeza wî esasî li Qamişloyê. Navendî esasî li Qamişloyê. Navenda wî esasî li Qamişloyê. Şaxê wê jî bela. Şaxê wê jî em bêjin ji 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 Şehbayê heyanî Dêrikê. Hetanî ava mezin belê. Ew şaxê wê hene. Hemî sazî saziyê de jî em bêjin ciyekî jin li hal heye, komên jin li hal derdikevin. Yanî em em bêjin ewqa ne ewqa em bêjin jî yanî xurt û jêhatî ne jî lê ema astekî wan baş heye. Yanî ew jinana ast yanî hêdî hêdî însan wê Dedî însan dixwîne heya dibi, dibi tixtorek, dibi endezyarek, dibi yanî piştî 25 sala yanî nû fêr dibi. Yanî wek min got jî emrê me nû deh sal e, em jî hêdî hêdî xwe fêr dikin em nû. Û hêdî hêdî jî hem wê akademên muzîkê jî Akademiyên muzîkê em bêjin ana li Kevana Zêrîn, Hîlala Zêrîn bigorîn li navenda me yê Qenat Swês. Yanî em karin Xwe birêxistin dike bi her xwe birêxistin dikin û zarok yanî yanî zarok in yan bêjin ne ne tebîî li cem wan perwerde dibînin. Belê. Û hemî jî ciwan in hemî jî bi xwe bi xwe xwe fêr dikin. Yanî ew ciwanana hemî emrê wan 20 salî ne. Heta hunergeh jî ez bawer im ava di qeydkirina strana de jî Li hunergehê jî ji xwe ev di sal perwerdeyên yên qeydkirina stranê ew xelas kirin. Ana ji xwe a. Têkevin fermiyeta wê nade? Helbet ana ketine fermiyetê de û proje jî di nav destê wan hene û gelek stran jî hunergeha Şehîd Berçem. Ew ana li wê dekê li navenda Qenat Swês strana jî qeyd dike û ji xwe Strana me yî a jin a xwe hemî bi hev re. Giştî. Ya giştî ana ji xwe wê ji wê ji wê hunergeha bi Şehîd Berçem derkeve. Her bijî Ji xwe ew stran jî stranekî gelerî ye li ser dema dema bû diçin bûkê derdixin ji mala bavê wî. Yanî ew hemî stran yên devokiyên jinan e. Belê ê yanî hemî ew stran ji devên jinên me yê kevn hatine girtin û em wê ew stran jî hatiye qeydkirin. Ana ji xwe hema bes em li bendî hinek hewayê cew in. Hêviya serkeftinê ji bo karê we. Cew jî xweş bibe ji xwe em mayê klîpa wê em ê klîpa wê jî qeyd bikin em diyarî hemî guhdar û temaşevana dikin û bi taybet yê Radya Orkêş. Ji xwe em ê destpêkê em ê bidin Radya Orkêş ew ê ji me re biweşînin helbet. Gelek spas. Ji xwe stran çawa ba xemla hunerê Nisrîn temam e heta niha? Pirsgirêk hene Nisrîn di aliyê bernameyê de tu rehet e? Na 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 min Samid ha yanî mêvanê ku em tên em dixwazin wilo rehet bi yanî ne em bêjin. Ey em rehet ne her ne rehet in. De wela nizanim. Gelek hunermend silav û rêzê me ji war Em rehet in bi hevalê xort jî rehet psikolojiya xwe dikevin heyecanê dikevin tirsê û danişî xwe tu jî hevalê min î bi salayê û gelek cara me me sihbetên wisa kirine. Yanî sihbet jî û hem jî nîqaş temam em nisranekê guhdar bikin. Yanî ez ji sihbeta te natirsim û aciz nabim. Na ya û ser sera ser çavê Her dem sihbetê wisa em dikin û sihbetê me jî hemî ji bo pêşketina hunerî ye. Yanî em çawa bikin ev bareke û ketî stûyê me de em mecbûr in. Ev rastiya me ye helbetê her insan jî. Em mecbûr in înca karê xwe berdewam bikin. Ka te çi hazir kiriye ana çi stran te hazir kiriye? Ka şebab dikarin amadeyî li cem we hey dinyayê. Hey dinyayê. Hey dinyayê hey betalê ji kesî re ne bûye malê. Hey dinyayê hey betalê ji kesî re ne bûye malê. Ji ewrên tarî buhar hat û erşil nebî baran barî ji ewrên tarî buhar hat û erşil nebî. Çi dinya ye xewn û xeyal e Ji xeyrî mirinê hemî betal e. Çi dinya ye xewn û xeyal e Ji xeyrî mirinê hemî betal e. Baran barî ji ewrên tarî Buhar hat û gul venebî Baran barî ji ewrên tarî Buhar hat û gul venebî. Temam Nisrîn ka ez ê yanî wek kesayeta Nisrîn Botan berhemê te heta niha tu zanî bê çiqas erşîfê te berhemê te stranê te wana? Ew xwe berhemê min yên ku bûne klîp 5 berhemê min in. Ê klîp. Ê bûne klîp. Qeydkirin. 5 û yanî xwedê pir in ê qeydkirî. Gelek. Yanî erê. Car caran me roj bîra jî dikin. Yanî Yanî stranê min ê qeyd. Bawer 94 û 95 koma botan û heta Ji 95 û vir yanî gelek stran me qeyd kirin. Belê. Ji xwe di min muşareka di albûma bi koma botan re kirî. Belê. 2007 efwan 97 de. Belê. Ew stra tedî albûma yekemîn. Ya ku em tê muşareke kir ha. Kaseta koma botan. Ne yekemîn ji koma botan ya min tê muşareke kir. 97 bû wê çaxê stranekî xwe wê çaxê bes ew stranê me nebûn klîp tenê wek albûm derketin. 2015 15 bû 16 bû albûma me yê dawiya koma botan ew jî di şoreşê de derket. Ji xwe stranê me yê ê em bêjin ê di albûmê de jî me bi he yanî wek em bêjin her kesê li me muşareke dikir. Di aliyê koral re û pir stranên em bêjin yên ê cemaî yên hevbeş di albûmê de bûn. Ez bawer im wek Nisrîn jî bi hunermendê ji derve jî hinek klîp stran qeyd kirin hûn klîpê wan a. Ew stran ya li ser yekîtiya gelê Kurd bû. Yek ser Efrîn bû ez bawer im. Rast na hevalê me ya Efrînê pê re bûn. Pê re bûbûn. Wan helbest û awaz yanî her tişt qeyd kirin li cem wa bûn. Belê. Hevalê me yê Şehbayê ji xwe silavê me ji bo wan hene. Silav û rêzê me ji bo wa jî. Li Şehbayê rûdinin û li gorî vê jî yanî karekî baş dikin. Ew stran jî li ser yekîtiya gelê Kurd çêkirin. Teqrîben 37 hunermenda cihê xwe di wê di wê klîpê digirt. Ji xwe em jî stranekî stranekî me mayî em ê wê karin bi dawî bikin. Ê temam tu beriya strana te Nisrîn yanî dixwazin wek gotina dawî ji bo gel tu dixwazî çi bêjî? Em bêjin peyama min ji bo gelê Rojava yanî Wek em bêjin em wek hunermend em kar û xebatên hunerê dikin û em gelek caran em dibêjin em ji bo ji bo gelê xwe dikin, ji bo şoreşa xwe dikin. Wek xizmetkarekî ne ji bo vî gelî, ji bo vê şoreşê, ji bo vê vê herekê, ji bo vê tevgerê. Yanî ez dikarim bêjim em bi hêvî ne ku em kar û xebatekî baş ji bo gelê xwe dikin, ji bo şoreşa xwe bikin. Em em nerawestin. Gerek em newestin hetanî ku em bigên, em bêjin em bigên ermanca xwe, em bigên em bigên hedefa xwe. Yanî hedefa me ev e, bi rastî ermanca me ev e ku em kar û xebatên xwe yê hunerî berdewam bikin û em em yanî gelê me jî di wê hêviyê de be. Ew hêviya ku didin me, hêviya ku milet ji me dike didin me em wê em li gorî wê hêviyê bin û kar û xebatên xwe yê hunerî em her berdewam bikin, projeyên nû ji bo yanî weke dibêjin milet gel bi strana, bi hunerê Pir em bêjin geş dibin. Bandor jî dibin. Bandor dibin. Helbet gerek em vêya ji nav gelê xwe qut nekin û em her tem bi miletê xwe re bin. Em spas dikin li Sirînê ji bo banga te bi rastî jî. Gelek spas ji bo te jî. Belê. Gelek spas. Ji xwe berî ku Nisrîn me dest bi me bi stranê dest pê kir û em ê bi stranê jî bi dawî bikin. Xemla hunerê bi vî rengî berdewam e. Lê berê em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa mozîka Xemla Hunerê, spasî ji bo nav jî em bêjin qisûrê nenerin Mihemed Mihemed Ferîd, ji xwe spasî ji bo montaj Lorens îro mêvanê me yî û her bijî jê re, spasî ji bo kontrol Cemîl, dîsa hetanî bernamakî din bi hûn di bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û Nisrîn Botan û ekîpa Xemla Hunerê. Kerem kir. Çûme çiya çiya bilindê cana min Tev çîmen û mêrg û gundê şirînê Çûme çiya çiya bilindê cana min Tev çîmen û mêrg û gundê şirînê Wan zeriya lê kir govend Yara min ji xwe delal û rind Wan zeriya lê kir govend Cana min ji xwe delal û rind Sîng û ber û paxl û zendê şirînê Sîng û ber û paxl û zendê delalê. Çîkaniya kaniyê tu gundê me xweş in. Çend şêrîn in avê wan herî boş ê. Çîkaniya kaniyê tu gundê me xweş in. Çend şêrîn in avê wan herî boş ê. Serê lata kewêt me çend deng xweş in. Berkeviya zerî miha didoşin. Serê lata kewêt me çend deng xweş in. Berkeviya zerî miha didoşin. Gelê bira Kurdistanê nefroşin. Lo birayno Kurdistanê nefroşin. Lo birayno hûn wê canê nefroşin. Gelê bira Kurdistanê nefroşin. Çûme çiya çiya bilindê cana min. Tev çîmen û mêrg û gundê şirînê. Çûme çiya çiya bilindê cana min. Tev çîmen û mêrg û gundê delalê.